Êvar baş temaşevanên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çavpel Medyayê. Temaşevanên hêja piştî du hefta em dîsa li hemberî we ne. Hûn dizanin hefteya çûyî ji ber bernameya taybet ya heştê Adarê a serkeftî em me nikaribû em bernama xwe çêkin. Îşev em dîsa li hemberî we ne. Îro dîsa em bi şîrovekarê me yê hêja birêz Kek Elî Fikriyê Şiq re em ê tîmên Kurda û Ewropayê analîz bikin. Kek Elî Fikriyê Şiq tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî kekê Mêdî, tu jî bi xêr hatî. Spas. Kek Elî Fikriyê Şiq du hefte me navbir dabû. Di nav van du hefta de nizam te tîmên Kurda û ê Kurdistanê yê Ewropa te çawa şopand? Di nav van du hefta de rewşa Kurd tîmên Kurda çawa ye? Dikarî hinkî ji me re behsa wan bikî? Helbet weke ku tu jî zanî kekê Mêdî ji xwe karê min ev e. Ez debara xwe jiyana xwe bi wê derbas dikim. Karê min e yanî bi rastê ji vî karî hez dikim. Ez ji futbolê hez dikim. Futbol ji bo min şeklekî jiyanê ye. Ez bi saya serê futbolê bi her cûre têgeha vê ji têkilî dikirim. Loma têra min dike. Mixabin bi gotineke gelemperî û qerase rewşa tîmên Kurda ji bilî Wan Sporê ne baş e. Wan Spor di ber xwe dide. Weke ku dizanin di rêsteka xwe de di cihê duayê de kifşe ku wê playoffê bileyse. Mixabin pêşbazê wî Eyüp Spor ew jî di ber xwe dide. Qet neqeba wan nayê girtin. Puanê wan tim û daîm wiha ji hev dûr dimîne. Loma wê Wan Spor bibe duyemîn lê wê derfetên fînalên playoffê bilî bi dest bixe. Erê. Korona çawa yanî di vê rewşa koronayê de ê tîmên zehmetî dikişînin? Yanî ez dizanim ji alî aborî de gelek aboriyek giran li ser wan e ji bo test û ji bo tiştê wisa. Lê li gel wî jî dîsa tê dikoşin û derdikevin maçên xwe diçin bajarên dûr. Xuya ye darbeyek mezin korona li tîmên Kurda xistiye lê di ber xwe didin yanî. Rast e yanî beriya deh roja xerîtaya koronayê ya Tirkî hate weşandin îlan kirin. Weke ku tu dizanî di nava wan de jî ê hêrî xwe parastine bajarên Kurd bûn. Yanî ev îroniyeke mezin e bi rastî. Ez min bibêjim hinek hîle hene ez ne di wê baweriyê de me bela ku li wir pir test çênebûne dewlet jî bala xwe nedaye ser wan loma hindik fikiran dike û weke xapînokekê jî me azad berdidin. Divê ku em xwe sist nekin, bi rastî jî korona xedar e, divê em hewza xwe bikin, em bi tirkan nexapin, ev yek. Ya diduwa, weke ku dizanî ji xwe lîgên amator qedexe ne, xwe têne giravê wê lîgê me amator piştî Nîsanê wê dest pê bike. Piştî lîga duyem lîgê din nayên lîstin yan tenê amator nayên lîstin? Tenê amator Lîga siyem û wan tê lîstin? Belê belê tê lîstin. Tenê ya amator. Lîgên lîgên profesyonel têne lîstin, amator nayên lîstin. Lîgên bingehî jî destûr ji bo antrenmana dane wan lê hê ew lîg jî dest pê nekirine. Erê. Min ji wan sporê dest pê kir. Yani baş baş diçe. Yani xwezî rasta rast bibûna şampiyon lê kifşe ku wê ev derfet derfet destê wê nekeve. Ê rewşa Amed Sporê ji xwe ez ê ji vir vê gavê nebêjim bela ku Em ê niha werin ser Amed Sporê. Erê dûr û kûr li ser Amed Sporê em ê biaxivin. Ez jî derbas dikim. Ê rewşa Batman Petrol Spor ji rewşa Helawçiyên Sêrtê xerabtir e. Bi rastî jî Yanî destpêkê de baş bû ama piştre xirab bû. Nizanim ji bo çi wer bû. Piçek. Ne tîmeke heqîqî ye, ne tîmeke ku li ser kakilê xwe hatiye avakirin. Destê gelek kesî di nav de ye, pere di destê hineka de ye û hinek rêvebirin. Yanî em bêjin serokê Batman Petrol Sporê eslê xwe de qeyûm e. Yanî walî wî weke qeyûm tayîn kiriye. Ev bela ku ne tiştekî heqîqî ye loma ji jî berhemên xweş, xeberên xweş, nûçeyên xweş dernayê. Mixabin Cizre ew jî yanî pir şerpeze ye. Ez di yanî dilê min naxwaze ku ez bêjim lê kifşe wê Cizre îsal ji lîga xwe bikeve wê têkeve lîgayên Cizre û Batman di heman lîgê de di heman lîgê de. Belê heman lîgê de ne. Yani ev jî Cizre hev ketin werhasil nebûn. Mesela mesela pera ye û yani çima pera jî dixwazin ez fêm nakim. Ku perê wan hebin jî radibin diçin futbolîstên biyanî tînin. Sê çar quruş perê wan hebin kiş didine wan û tiştek ji wan jî dernayê û ji vê halê ji vê eyarê jî dernakevin. Wekî din Sêrt dibe özel îdare heye ew jî tîma waliyên Sêrtê ye. Yani loma ez naxwazim pir behsa wê bikim. Mardin heye ev jî weke dîsa ya destê walî di ser de ye. Tişt ketine destê dewletê. Erê. Tîmên Adiyeman. Ruha heye, Entab heye, Meletî heye, Sêwas heye. Wana ji xwe em dizanin di çi rewşê de ne. Erê, erê, erê. Loma bi rastî jî rewşa futbola Kurdî ku em wiha bi nav dikin û ev tîmê ku min navê wan hilda rewşa wan nexweş e. Çima çima rewşa wan nexweş e, çima serkeftî nabin, îro mijarê me ev e, divê ku çi bikin. Ê baş e, em ê gavkî din derbasî mijarê xwe bibin. Temaşevanên hêja îro em ê dîsa piçek behsa Dalkurdê bikin, piştre bi awayekî fireh şîrovekarê me Elî Fikrî Şik wê maçên dawî yên Amed Sporê Piranî jî ya Sariyer ku li siha xwe têk çûbû li hember Sariyerê wê wiya analîz bike. Piştî wî jî çûbû Manîsayê li wir her çiqas dewra ewil li pêş bû jî piştre di deqên dawî de gol xwarin û maçê wenda kir. Kek Elî Fikrî Şik wê van maça şîrove bike. Piştî wî em ê derbasî Ewropa bibin. Li rewşa lîgên qerreseyê Ewropayê mêze bikin ka kîjan tîm li pêş in, kîjan golçêker li pêş in, em ê hinek behsa wan jî bikin. Baş e kek Elî Fikrî Işiq, tu dizanî li Swêd hîn lîg dest pê nekiriye. Ez bawer im Dal Kurd wê pêncê mehê maça xwe yê ewil bilîze eger ne şaş bim yanî. Lê di vê navberê de Dal Kurd ji bo Kupa Swêdê hinek maça dilîze. Em ewha lê binêrin. Dal Kurd derket sê maça, du maç qezenç kirin, yek wenda kir. Bi encamên baş jî qezenç kir. Niha di grûba xwe de di rêza duyem de ye. Hekem ê bi heft puana di rêza yekê de ye. Yani di Kupa Swêd de wê çiqas bi serketî be ez nizanim ama ya muhîm divê derkeve lîgek jor yani. Em hêvî dikin di wir de encamekî baş bigire. Di vê navberê de maçên xwe yê haziriyê jî dike. Maça herî dawî ku wê derketana li maçek girîng bû derketana hember Malmuyê lê lîstikvanek dal Kurdê bi korona ketibû loma maç betal bû. Niha jî di maçên wan ên haziriyê hene. Wê yek li Stockholmê be yek jî li bajarê xwe yê berê Borlänge be. Maçên haziriyê amadekariyê ne. Rewşa dal Kurdê niha wiha ye, em li benda hefta ewil ya Nîsanê ne ku dal Kurd dest Lîga Swêd dest pê bike. Tişkî bê jî ji bo van em beriya derbasî Amed Sporê bibin. Yanî rastî jî min maçê derfeta temaşekirina maçê dal Kurd bi dest nexist lê Kupa Swêdê barek e yanî divê ku dal Kurd ji vî barî xilas be. Ne hewcî ye karî ku dal Kurd dixwaze di lîga xwe de bibe şampiyon û xwe biqevizîne Super Etanê divê ku ji barên Kupaya. Swêdê xwe xalî bike. Ne rast e yanî di di kulwara de têkoşîn barekî giran e, mejê meriv belawela dibe û ne hewceyê jî. Ana belkî maçên rehet bin piştre dema inkî pêş de here karin pir maçên zehmet derkevin hemberî wan wê çaxê wê zehmetî bikişînin wê di lîga xwe de nikaribin serkeftî bin. Yanî lîstikvan seqet dikevin, dibetilin, maç sê roj çar roja carkî tên lîstin. Ez bawerim îsal ji ber belkî di lîga wan de war nebe lîgê din de ên mezin û ê ew de ji ber Kupa Ewropayê gelek welata maç sê roja carkî tên lîstin ji bo ku bigihîjin Kupa Ewropayê a ku taloq bûbû salê çi. Loma jî li gel te me ku Dalkurd giranî bide lîgê pişt pirtir yani. Şaşitiye ku xwe bide Kupa Swêdê. Ne rast. Ne rast. Baş. Baş e kek Elî Fikrî Şix wê çaxê em vegerin Kurdistanê, em vegerin Amed Sporê. Tu dizanî Amed Spor çend hefta ser hevdû encamên gelek baş stend û hat heya rêza pênca ku jê re lazim bû têkeve playoffê. Heya heftiya çûyî, lê heftiya çûyî nizanim çi bû ji nişka de li hember Sariyerê li mala xwe pêşiyê maça ewla ya Sariyerê 0-3 wenda kir û do bû ne war maça do Manîsayê do bû e. Do jî li hember Manîsayê 2-1 wenda kir. Giştî van du maçan tê çawa bikin bereke derbasî analîza wî a teknîkî wan bibikin. Tê çi bêjî ji bo van encama ji bo çi Dalkurd ji nişkava de du maçê xwe wenda kir piştiya xwe encamên serkeftî yani. Edim Dalkurd Amed Spor. Bibare. Yani teşhisa me ji berê ve aşkere ye me gotibû Amed Spor ji alî bergiriyê ve ji alî bi gotineke din ji alî parastin ya jî berevaniyê ve ji qewla biraderê me yî Soran gelek qels e gelek lewaz e û rastî jî tîmeke organîzekirî, tîmeke plankirî, tîmeke ku xwe diparêze û wiha kontrat atayên xweşik dike ezbera Amed Spor şaş dibe. Derdê Amed Sporê serî heya binî parastine bergiriyê û Amed Spor parastina xwe xurt neke, ji bo parastinê xwe ji nû ve organîze neke, mixabin ez wiha dûdilim ku wê xwe negihîne turnuvaya fînalên playoffê jî. Çima ez vê dibêjim? Di maça Sariyerê de çû ev derket holê. Sariyer ez bim rahînerê Sariyer Amed Sporê baş analîz kiribû. Bi ti şiklî analîz kiribû. Yek pê hesiya bû ku bergiriya Amed Sporê lewaz e, nexasim gava Amed Spor êrîşê dike û top ji bin piyê Amed Sporê derdikeve û digihîje reqîbê wê, Amed Spor li wa dera pres nake. Bela ku Amed Spor wiha weke hera şerekî wiha bêdûzan êrîşê reqîbê xwe dike, di qada navîn de jî kesê ku parêzgeriyê bikin namîne. Sariyer weke xwe têxe xavkekê, koskekê li benda wê bi sebir sekinî û ew encam bi dest xistin bi sê kontra ataka sê gol kirin û maç pir kirin. Lê dîsa di maça Sariyerê de tiştekî psîkolojîk jî derkete holê. Beriya wê çar maç ser hev de Amed Spor bela ku rakîbê xwe têk biribûn û bi serfirazî qedandibûn. Weke ku yanî em temam in, em bûne yanî em ê karibin her kesî têk bibin. Min du kes dîtin, yek jê qada navîn de Xelîl Îbrahîm bû, ê dinê jî dibê linga navî baş nayê bîra min Cemre bû ya tu tiştekî wiha bû navî bû. Yanî weke ku ew lîstikên sikakan e tenê bi serê xwe ne maç e, ji xwe re şov dikirin. Ê baş e wiha tiştê teknîkî ne yanî sedemê ku her du maça wenda kir yanî kare betlandin be yan çi bû. Navbir jî pir bû ne hindek bû yanî. Ê kifşe ji xwe Her du tîm jî xurt bûn yanî ji xwe Manîsa lîder bû. Sariyer jî raqîbê wî ye yanî rêza siya de ye bawerim. Ka deqeke em lê binêrin. Erê Sariyer di rêza çara de ye niha Amed di rêza heftê de ye. Hefta de ye. Ê ne gava Navbera wan de sê puan heye, çar puan heye. Yani gava ku Sariyer û Amed Spor lîstin, Amed Spor di ser Sariyerê de bû. Piştî ku Sariyer Amed Spor sê Erê rast e. derkete ser Amed Sporê. Dê maça Manisa Sporê ew tiştê ku tu dibêjî derkete holê ku kondisyona Amed Sporê têra not deqî nake. Nexasim tîmeke weke Manisa Sporê ku top nîşanê Amed Sporê neda û lîstikvanê Amed Sporê weke garanekê bi dû topê ve çûn û hatin, yani hema bêj ji zimanê wan ji devê wan derket, betilîn, bêrehman, dilirizîn. Ji xwe mebesta Manisa Sporê jî ev. Ferqa dewra ewil û dewra dudiya yani Na, tu ferq tune bû. Yani dewra ewil heya golê ji xwe maçên nû dest pê kiriye. Her kes xurt e, her kes nebetilîye, her kes baz dide. Bela ku her kes baz dide, reaksiyona nîşan dide, ew wiha weke ku tu weke wî dilîzî xuya dike. Lê mesele di eslê xwe de ne wiha ye. Divê ku rahîner heya û jê hebûna ku mesele ne ev e. Çima em Manisa Spor dinasin? Manisa Spor gava dertê wê sehayê yek naxwaze topê bide kesekî. Ku raqîbê te niyeta wî ew be, divê ku tu jî bergiriyeke pir honandî li hemberî wî derxî. Ê Amed Spor mixabin weke ku ne bi Manisa Sporê dileyze, weke ku bi Urfa Sporê dileyze wiha tev kir. Ê wiha tev kir, wiha tev kir. Manisa bi sebir top bir û anî erê 1-0 kete paş de jî dîsa qet lîstika xwe xera nekir, disiplîna xwe xera nekir. Topê neda Amed Sporê heya ku Amed Spor betilê dawiya dawî de. Dema golê jî di deqa not û çara de avêtin bawerim. Elbette yani elbette ev divê çi di futbolê de destpêk ne hewqa muhîm e. Tê çawa biqedînî ya hêrî girîng tê bi çi şiklî biqedînî ew girîng e. Bela ku not deqê te heye. Di not deqê de ku tê xwedî lêstikekî bê, te ew lêstik plan kiribe weke encam, tu vê encamê dikarî di deqa pênca jî bi dest bixî, deqa 50 jî, deqa notî jî û not pênca jî. Mesele em çi dikin? Mesele ew e. Yani di maça Manisa Sporê derkete holê ku haya rahînerên Amed Sporê ku navî Aykan Atik e ji bergiriyê tune ye. Yahu yani hema binê qûna topê xistin, top çû kete destê Manisa Sporê, dîsa weke êrîş bi ser wan dihat, weke êrîş bi ser wan dihat. Îca futbolîstî wî hineka dixwest bi hev re pasa bikin, min bi çavê xwe dît, min maçê temaşe kir. Wan de dixeyîtî, çima hûn demil dest binê qûna topê naxin û top navêjin. Yani kesekî ku wiha futbolîstê xwe bi tembîh bike, kifşê haya wî ji bergiriyê tune ye. Gorî wî bergirî tê werê ber qala xwe bisekinê, top hat tê lêxî wî bera bike. Lêxî û bera bike. Yani ew top naçe derekê. Ew top dîsa diçe raqîbê te û raqîbê te weke derfeteke êrişî dîsa bi ser te ve tê. Tu hinga du cara ji raqîbê xwe bêtir dibetilî. Yani mesela Baş e maça ma, ew Manîsa lîder bû, xurt bû. Yani her çiqas têkoşa jî dîsa wenda kir. Lê Sariyer yani wek te got yani di bin Amed Sporê de bû jî. Lê encamekî pir nexweş bi rastî 0-3 wenda kir. Li vir çewtî çi bûn yani? Ya çewtî çewtîtiya Raynerê dîsa. Yani Rayner Sariyer ji tiştekî nehesiband. Yani hesabên Sariyerê nekirin. Lê Sariyer Sariyer heddê xwe zanibû. Hat bergiriya xwe kir ji serî heya binî. Yani 90 deqeyî jî qet qurretî nekir. Qet fortê xwe neda. Wiha weke marekî bi Amed Sporê veda û çû. Ê ê me çi kir? Ê me êrîşek Di vir de mesela tu li van maça wiha mêzekî di vir de. Yani xeta Bisekine bine bijmêre yek, du, sê, çar, pênc, şeş kes li du topê ne. Yani top êdî ketiye destê Sariyerê û şeş futbolîstên Amed Sporê pênc in. Ne pênc, pênc futbolîstên Amed Sporê. Ji maçê ketine li qada pêşiyê li wir sekinîne. Lê ez dibêm qey dev ji defansê jî berdana eger dewama wê tibê mizekî du lîstikvan tenê mane li wir. Erê du lîstikvan tenê mane û ji xwe viyalî jî bidere kes vî ava top avê te vir kes wî marqe jî nake. Ka binê bû dîsan çar kes lê ka ciyê ku top here kes wê dirê nagire. Çima bela ku mejiyekî parastinê tune ye. Erê. Yani di qayda futbolê de, di heqîqeta futbolê de du şekil hene ya, du şekil. Erê. Yek top te re ye, tu topa xwe dilîzî, di do gava top diçe dikeve bin piyê pêşbaz. Ka li vê pozisyonê mizekin. Min got li vê pozisyonê mizekin. Êdê ka binere. Çend ê Amed Sporê hene? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt. Gavkadinê me got du heb bûn ana jî heşt in. Ê heşt in. Yani kî kî diparêze ji bo çi li wir in? Erê. Kam encama wî binêrin? Heşt Yani küfşe bê mebestin, bê planin, bê taktikin. Yani li ser prensîbên parastinê bergiriyê nexebitîne. A di vir de jî binêre. Dîsa bisekine topê a bû gol. Vêga yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft û heşt heb lîstikvanê Amed Sporê. Ya ewanê paş dev wan ber re ev yek, du, sê, çar, pênc lîstikvan. Yani bergiriya çi dikin? Yani ew nobederiya çi dikin? Çima wiha cî girtine? Yani markaj jî nekirine lê Vêga yani di her sê gola de jî çewtiyên defansê hene. Tabii çewtiyên defans hemû serî binî nezaniya defansê ye. Vêga di stratejiya defansê de ku top çû kir divê ku di wir de weke ku tikaniyekê biçikînî tu pê de herî. Ne ku tu wext bidî raqîbê xwe û raqîbê xwe raqîbê me çaya xwe û qehwa xwe û cixara xwe bêxe û dure bi rehetî topê bavêje û yê dinê jî bi rehetî rabe û serîkî lêxe gol bavêje. Na, na. Di ciyê xwe de top li kur be divê tu li wir pres bikî. Ya ne kesek tu do sê kes bi hev re bi qedeme qedeme ê em di maçê Amed Sporê de vî karî nabînin. Ku em vî karî nebînin hinga em ê ji kur bawer bikin ku wê Amed Spor pêşbazê xwe têk bibe û bi serkeve û wê xwe biqewizîne finalên playoffê. Na. Baş e. Eger ji bo erê bêj fermo. Vêga ez dixwazim di vir de hebkî bisekinim kekê min. Erê fermo. Derdê me ev e. Tîmê me çima qels in? Bela ku kes rûmetê nade parastinê. Kes rûmetê nade bergiriyê. Her kes dibe êrîşker û ê ku bi topê re cambaz û nizam çi û nizam çi û nizam çi. Divê ku em ji bîr nekin. Di ekola me de ya hemû dinyayê jî ku em mesela bergiriyê ya jî berevaniyê çareser nekin, em nikarin li ser wê êrîşeke ku têrî her kesî bike ava bikin. Bingeh ew e, temel e, temel. Beriya vêga jî min got, di heqîqetên futbolê hene. Tu bikî nekî jî divê divê ku tu wana pêk bînî. Ya Bergiriyekî xurt divê gere hebe ew ya were avakirin yani. Vêga di lîstika futbolê de gok navend e. Erê. Li gorî gokê gok bi kî be Bi kî re be tu li gora wî pozisyona xwe bistînî. Li gorî vê ku hakem fîka xwe fîkand top ya bi te re ye ya bi pêşbazê te re ye ya bi raqîbê te re ye. Ku bi te re be ji xwe divê ku ji berê ve te leyistikek ji xwe re ji ber kiribe tê wê leyistikê binivîsî. Lê ku top bi raqîbê te ve divê ku tu wê ji distî ji pî bistînî ji bo ku tu bileyîzî. Ê hinga bivê nevê divê ku tê parastinê de pispor bî. Ya futbol tiştekî wiha adil e adil. Yanî em bêjin em tîmeke pir xurt in. Me çi gol avêt. Gorî qeyda gava ku me gol avêt top weke mizgîniyekê ya jî weke çi diyariyekê bi me re nabîne. Futbol dibê madem ki te gol avêtiye dor dora raqîbê te. Topê dide wî raqîb û tîne heya nîvê sehayê di wir de dest pê dike. Ev tê çi manê ku em golekê bavêjin dîsa qaydeyê vê lîstikê topê dide raqîbê te. Ya madem ki wê top raqîbê te bibe, dide be. Divê ku tu weke êrîşê rûmet bidî parastinê. Bê parastin nabe û divê lîstikvanê parastinê jî bi rûmet bi rûmet bin. Yani ev mejiyê çi ye? Ev mejiyê çi ye? Ev meşê ne meşê mejiyê Kurda ye. Kurd wiha nafikirin. Ev mejiyê Tirka ye, Ereba ye, Farisa ye. Û vaya 100 sal e bela ku wiha difikirin, ne Tirk, ne Ereb, ne Faris di vê lêstikê de qet serfiraz nabin. Çima ew jî dibe ho lê xist bû gol, ho lê xist bû gol. Ê ka. Erê. Va halê we em wa halê we dibînin. Erê baş. Divê ku em ji vê teqlîdê, dev ji vê teqlîdê berdin. Kêrî me nayê. Divê ku em demildest prensîbên bergiriyê yeko yeko weke hîmên esasî ji bo perwerdaya futbolê li holê biçikînin. Ev yek. Ya diduwa divê ku em qîmet û rûmetê bidine parêzgeran. Bergiriya. Futbolîstên bergirî jî divê ku em qîmeta wan bizanin. Ya diduwa ya ji xwe êrîş tiştekî xwezayî ye. Li hev tê keys li ser kesê dike. Lê bergirî ne wiha ye. Bergirî ne wiha ye. Bergirî têkiliyeke şaristanî ye. Tê de pîvan hene, divê ku tu berê welhev kiribin, şîretkirî bin. Yanî bergirî weke çi zanî? Weke meriv be çeteyek, weke be şebeke. Yanî weke ku meriv here bankayê wiha deqîq bişêlîne. Yanî di vê saniyê de vê filan kes vî tiştî bike, di vê saniyê de filan kes vî tiştî bike. Belkî tiştekî wiha ye. Kek Elî Fikrê Şix te analîzekî pir xweş kir bi rastî bi ewkê te jî pir xweş bû bi rastî. Wextê me jî bi rastî diherike diçe. Yani madem me got Dalkurd dîsa min got Dalkurd dema devê min diçe ser Dalkurdê bi rastî. Na Dalkurd jî heman mesele ji bo wê jî derbas dibe. Erê tamam. Me got Amedspor ji bo playoffê tê dikoşe mana wî çi ye? Mana wî yanî divê di rêza 50 de herî ew cihê xwe bigire ji bo. Karibe têbikoşe derkeve lîgekî herî jor. Yekê mêdê ku par dal kurt xwe biparêstana zanibûna parestin çi ye ber bergirî çi ye ma. Erê erê tê biram te pir behs kir. Erê nakeve. Amed Spor wê di 18 mehê de li mala xwe li hember Çorumê û piştre jî 24 mehê jî here Kocaelî. Yekê Nîsanê jî dîsa li mala xwe li hember Afyonê ye. Yanî niha şansê wî tu çiqas dibînî yanî Amed Sporê şansê wî çiqas heye? Şansê wî pir şansê wî pir qels bûye. Pir lewaz bûye. Qels bûye. Çima? Yani puanê wî baş e, ne xirab e. Navbera wî û Ankara Erzincan Spor de sê puan heye. Maçeke yani. Maçeke lê diviya ku maça Sariyer sê puan jê derxistana û bi kêmanî jî ji Manîsayê puanek derxistana. Lê mixabin mesele ne tenê matematîk e, weke ku min got Amedspor nizane bergiriyê. Baş. Bela ku wiha ye, mesela mesela Kocaelî, yani Kocaelî ew jî xwedî ew e, ew çi ye xwedî îdayek e, xwedî mebest e û ne henek e. Ê piştî du têkçûyîna mesela maça Çorumsporê jî ne wiha em bêjin weke ku Tirkiye me de be. Çorum di rêza şenda de ye. Daha de ye. Daha de ye û piştre Kocaelî Kocaelî sisiye ye ew zehmet e kare zehmet be. E ne ma di nava Çorum belediye û Amedsporê de tîmeke 4 puan hene. Çawa? Min got di nava navbera Kocaelî û Amedsporê disa 4 puan hene. Yani wê bixwazin Amedsporê têk bibin û her kes van zaafiyetên Amedsporê hîn bike. Baş e Kek Elî Fikrî Şik em derbasî Wanê bi çend gotina cema ji bo Wan Sporê bêje em dû re derbasî Ewropa bin. Wan Spor bi rastî gelek baş diçe wek te got. Maça xwe yê dawî 1-5 qezenç kir li hember Mamakê Anqere. Lê di rêza siya de ye. Puanê wî 50 ye. Meriv kare bêje ku wî playoffê garantî kiriye. Lê li vir Eyüp Spor jî lîderiyê garantî kiriye meriv hema dibêje. Navbera wan de 18 puan heye. 16 puan. Tê çi bêjî ji bo wanê çend gotinê xwe dixwazî dibêjî eger? Yani te got destpêkê de jî lê? Erê wan baş diçe. Ez wê bavê dime wan xwe bigihîne finalên playoffê wê xwe bavê ji wir biqewize wir. Yani ew jî hinek bergiriya wê qels e. Ew jî hepkê fordê xwe dide. Yani ku di wan maçên ku têk çû jî ku bala wan ser bergiriya wan bûna têk nediçû. Yani bê bergirî êrîş nabe divê ku em hînî vîr bibin. Bê bergirî êrîş nabe. Baş e. Çünkü gava te êrîş kir ku ew êrîş nîvco ma wê çi dest pê bike? Bergiriya te dest pê bike. Ku tu wir de dest bergiriyê nekî wê were vala were were. Mesela ew qa basît e. Erê. Ê baş e dixwazî em derbasî Ewropayê bibin. Erê. Li Ewropayê em ji Lîga Premier dest pê bikin. Em bikin. Kêfa te li cî ye tabî. Guardiola hema hema bêje îsal temam e. 14 puan ferq kiriye. Navbera xwe û Manchester United de. Bi rastî encamên baş distîne Guardiola. Du maçên xwe yê dawiyê qezenç kirin û puanê wî jî niha 71 e li hember li navbera wî û Manchester United de 14 puan ferq dike. Nizam. Tu dibê Lîga Premier temam bû yan çi dibêjî? Meriv kare bêje temam bû. Yani piştî vê saetê ez ne bawerim Manchester City û Guardiola şampiyoniyetê. bide yekî din yanî diyarî yekî din bide û bi rastî jî Guardiola û Manchester City îsal lîstikeke gelek cihê dilîstin. Xwezî rojekê em bernameyekê li ser vê lîstikê ji bo analîza tenê vê lîstikê em bikin. Belak wê têra me neke. Em ê rojek behsa Guardiola bikin. Yanî bawer bikin. Lîstikvaniya wî û Erê. Piranî li ser rahêneriya wî. Yanî wiha bira temaşevanê me ji min bawer bikin. Îsal Manchester City bê futbolîstên bergirîkêr van serkeftinan dest dixe. Erê. Yeko yeko gava li kakilê wan dinêrî ne futbolîstên êrîşkir in. Her futbolîstên defansîf. Lê vana ji eyarekî derxistiye xistiye eyarekî din hê yanî tiştekî bêhempa didan. Erê. Baş. Hey em li ew kêne kek Elî em li Premier Lîga Premier in li İngiltere ne. Britanya mezin 21 mehê ew keye. Serjimariya nüfusê ye yanî wek Tirkî dibên nüfus sayê me. Îja ferqekî wî û ê dina heye û divê serjimariyê de gelên penaber ku li Brîtanyayê dijîn, Brîtanya mezin, dikarin xwe wek netewa xwe netewa wî çi be qeyd bikin, olê wan çi be xwe qeyd bikin. Vana pir girîng in bi rastî. Dema xwe qeyd bikin ku weka Kurdekî wê çaxê nüfusa Kurda jî li wir diyar dibe eger hejmarekî bilind be budça dewletê ji bo wan tê veqetandin ku mektebê wan çêbin, kreşê wan çêbin, aktîvîtetê din çêbin. Yanî hey çiqas belkî temaşevanên me li İngiltere hindik in me temaşe jî dikin wek agahî min xwest ez vî jî bêjim yanî di sayîmê de bira ewk nekin bira Kurdekî li wir dijîn bira xwe wek Kurd qeyd bikin. Tu çi dibêjî? Yanî demildest divê her kes para xwe qeyd bike, xwedî li xwe derê, xwedî li neteva xwe derê, xwedî li zimanê xwe derê, bira yanî hejmarê me bêne zanîn ku çend. Tu dizanî li Tirkiyê meriv dibêje dema sayîm çêdibe Alternatîvek wisa tune ku meriv hilbijêre vay ez Kurd im yan jî zimanê min Kurdî ye. Berê hebû esasên xwe dema van salên dawî nizam hene tune nizanim bawer nakim heye. Lê qene ev jî şanseke meriv zanibe li Brîtanyayê çiqas Kurd hene. Tekun ne tenê şans ev wezîfeyek e. Wezîfeyek e aynen aynen. Ahlakî ye divê ku em parim nîşan bidin vaye hewqas kesin welatê me dewletê me dewleta me tune ye em virên û dijin yani. Erê. Ê baş e em derbasî lîga din bibin li Ewropayê. La Liga. La Liga Atletico ji serî de heya niha serkêşiyê dike û puanê wî 63 ye. Real Madrid û Barcelona xwe gihîştin wî. Barcelona maçek wî kêm e wê bilîze. Eger wî jî qezenc kir dike derdikeve 59 navbera wan de 4 puan dimîne eger qezenc bike yana 6 puan heye niha. Nizam La Liga piçek wiha bêdeng e îsal ne wek her sal e bi rastî. Lê dîsa ew du tîmên qerase yên El Clasico xwe giyaştine Atletico Madrid. Bawerim 11 maç mane ji bo lîg bi dawî bibe. Nizam hîn destpêkê de te digot ku şansê Real Atletico Madrid pirtir e. Tu çi dibêjî hîna ji bo ana çawa ye? Ez di heman baweriya xwe de me lê ez dixwazim tiştekî din ê bêjim ji alîgirên futbolê ên Kurd re bêjim. Bira qet şerm nekin bilêz Diego Simeone rahînerekî bergirîkêr e. Atletico Madrid bi stratejiya bergiriyê vêga lîderên La Ligayê. Ne şerm e, ne eyb e. Na na. Encam. Ma İtalya çend sal bû şampiyonê dünyayê navê wan bi çi derketibû? Bergiriyê dikin hertim. O kontratak o wisa ye. Ê baş e lîga din kam mezekin ew jî Serie A. Ha li vir bi heq derketî mafê te te got te got ku şansê internet zêde Inter hîn zêde ye. Bi rastî Inter te digot qey hema van 8 maçê xwe yê ser hevdu qezenç kir û hat derket puanê xwe derxist 65 navbera xwe û Milanê de 9 puan ferq kir. Milan li mala xwe li hember Napoli wenda kir. Juventus li hember Cagliari bi sê golên Ronaldo qezenç kir. Yani wek Liga Premier merdimê xey Serie A jî ji ana de sankî werxuye şampiyon kare belî bibe yani diyar bibe. Tu çi dibêjî Inter? Yani ji vê saetê pê ve Conte bernade. Vî postî nade kesî. Belê Conte xwedî stratejiyekê lê ya Milanê ne wiha bû, ya Juventusê ne wiha bû. Ewana pragmatîst bûn, ewana maç maç dîstin. Lê roja ku lîg dest pê kir Conte hêdî hêdî vê stratejiya xwe honan li derve li hundir ferq nake heman lîstikê bilîse û heman encama jî bi dest dixe. Yani ji berê ve bera ku Milan lîstikeke melez dilîst min pê bawerî nedanî. Ya di duwa jî ji xwe her tişt girêdayê İbrahimovic bû û İbrahimovic jî meriv nizane tê çawa lê amir bibe. Erê. Ê baş em derbasî Bundesliga bibin tu dizanî wan heftên dawiyê meriv dibe qey sankî Bayern Münih frênekî girtibû lê dîsa heman rabû ser piya. Yani meriv dibe qey tişkî nayê guhertin wê dîsa li vir bi van encama biqede yani nav puanê xwe dîsa derxist çara navbera xwe û Leipzigê. Almanya nizam way Dortmund pir paş de maye wê di navbera Leipzig û Münih de derbas be. Bayern Münih dizanî van 8 salên dawî ser hevdu 8 sal ser hevdu biye şampiyon li Almanyayê. Bawer nakim xwe bi rehetî vê rekora xwe li vir bihêle. Liga Almanya jî bi vî hawî ye. Di kêşiya Bayern Münih te diçe. Peki Mehdi, Bayern Münih tiştekî din ê dilîse. Ew bi rastî jî ne weke tîmên din ê Almanyayê ye. Û kes nikare bi vê lîstikê ve serî hildin. Erê Leipzig qey wê dişopîne lê di nava lîstika Leipzig û nava ya Bayern de weke dinya û hîvê ferq heye, cuda ye. Bayern heya ku tu weke Bayern nelîzî di lîstikeke wiha favorî ava nekî, tu nikarî Bayern têk bî û tu pişta wî deynî erdê. Roma yani îsal û saleke dinê jî wê dîsa Bayern weke dîkê gund tim û dayim bifikîne yani. Erê. Bi rastî Lîgên Ewropa vî hawî dimeşe meriv qey hema hema lîder belî dibin ji niha de behsa transfera tên kirin û navê gelek kesa derbas dibin. Ez ê ana niha çend nava ji te bêjim lê berî wî dixwazî em mizekin ka golçêkerê me kî ne çend gola kirine li Ewropa kî li pêş in navê kê derdikeve pêş em li wan mêzekin. Li Premier League hîn Salah bi 17 gola ye, Fernandes 16 gol. Fernandesê Manchester United. Li La Liga Lionel Messi hat ket pêşiya Suarez hevalê wî yê berê yê tîmê Luis Suarez 19 gola avêt. Li Liga Premier û La Liga were ye. Ka em binêrin di adin de. Ji xwe li Almanyayê ne hewce meriv bêje hema makîna golê Lewandowski, Robert Lewandowski hema her hefte gol davêje. Daha jî hejmara gola derxistiye 32. Bi rastî hejmarekî bilind e hîn ji 10 11 maç mane. Di duya de Andre Silva heye, Haaland, Haalandê ku îsal hemû tîmên qerase li dû wî digerin, dixwazin wî transfer bikin. Ew di 19 puana de ye. Cristiano Ronaldo da vê hefteyê hat-trick kir, sê gola avêt û hat ket pêşiya Lukaku ew di pêş de ye. Ji bo golçêkera tişkî surprîz tu dibînî yan normal tê xuya? Yani gelek normal e. Ê her sal in merdivê xeyfana. Ê her sal in. Nav van de diçe. Bi rastî wek min got li Ewropa anha Juventus û navbera Ronaldo ne baş e. Ronaldo navê wî dîsa Zinedine Zidane jî îro daxuyanekî da got ez dixwazim yanî Ronaldo kare were Real Madridê. Navê wî derbas dibe. Haaland navê wî ji bo Real Madrid derbas dibe. Haalandê Norwecî ku li Dortmundê dilîze. Eger derbasî wir bibin ne ew yanî. Di vê navberê de Barcelona dixwaze Haaland bikire, ew jî dixwaze bikire. Lê Aurelio ji Manchester City yanî meriv wê hema daxuyanekî didin ku hema hema temam e ku ew ê here Barcelonayê. Transferên wisa jî tên nîqaşkirin li ewkê. Eger ji bo van tişkî tu bêjî hebe tune be ez dixwazim sibê disba Lîga Şampiyonan heye tu şansê kê pirtir dibînî ez dixwazim wî ji te bipirsim. Yani transfer perekî hebe kî tişta dixwaze xwe transfer bike rast e. Ez bim wê Real Madrid Haaland bistîne. Yani ji Ronaldo bêtir bala wan ser Haaland. Haaland gelek tîm li dû wan digerin bi rastî ya tîmên hemû hemû mezin jî li dû wî digerin. Haaland gola dawê jî hîn genc e jî bawerim 21 salî ye. Yani em bêjin Aurelio mesela mezin e, Ronaldo mezin e. Ronaldo çend sal 34 e, 35 e nizanim. Loma jî were. Ê baş e kek fikrê nêrînê te ji bo ew çawa ye ew li Lîga Şampiyonan nîv çarek jî diyar bû. Kîj bûn? Sibê wê Manchester City li hember Mönchengladbach bilîze û Real Madrid jî li hember Atalanta bilîze. Tê kîjan maçê temaşekî? Manchester City. Çima Atalanta te diwest ji Atalanta hez dikim? Yani ez Manchester City ji Atalanta bêtir hez dikim. Helbet ji Atalanta jî hez dikim lê Her du jî di eynî saetê de ye. Ê wele ka em binêrin erê. Û roja çarşemê jî Chelsea Atletico, Bayern Lazio. Çi dibêjî? Şansê kî hene di vir? Ka maçê ewil in, ka birayê ewil bilîzin em dawiyê binêrin. He? He? Yani Bayern û Chelsea wê pêşbazê xwe têk bibin. Yani ez bim wê Bayern, Chelsea, Manchester City û Liverpoolê bimînin. Di dawiya dawî de jî wê êk fînalê bilîze Manchester City yek ji wan e, dibe ê dinê Bayern be ya jî Liverpool. Yani ez finala Liga Şampiyona navbera van her tîma dibînim. Baş. Baş e kek Elî Fikrê Şik em hatin me wextê xwe jî derbas kir bi rastî. Gotinê te dawî ez eger hebin tu bêjî ji bo îro. Gotinê xwe got, saeta te xweş û bi xatirên temaşevanê me. Spas. Baş e temaşevanên hêja. Îro jî em hatin dawiya bernameya xwe ya Futbol Şîrove. Heya heftîkî bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş.